Weşanxane difroşin, huner distînin, nivîskar jî imza dikin. Oyla ilgili bir şey Osmanlı arşivinde. Bi giştî ev dîmen ji dehemîn pêşengeha pirtûkan ya Amedê ne. Ji ber pandemiyê û qeyrana aboriyê 4 sal bûn pêşengeha pirtûkan li Amedê net hat rêxistin. Piştî 4 salan di yekemîn pêşengehê da 120 weşanxane beşdarin ku 27 ji wan jî weşanxaneyên Kurdî ne. Em ji bo Diyarbekirê bi taybetî amadehiya çê dikin. Her çi qas li vê derê ji aliyê Kurdbûniyê ve Kurdî de Diyarbekir bête rexnekirin asimilasyonek zêde hebe jî salê dawîn de li ser Kurdî jî xwedî derketinekî zêde li herêmê heye. Bi kitêbê xwe bewkê xwe em vî tiştî dibînin. Em wekî weşanxaneya palê weşanxaneya herî ciwana Kurdî ne. Ne tenê bi temenî xwe yanî kesên ku tê de dixebitin jî yanî kesên ciwanin û xortin. Loma em gelekî kêfxweşin cara ewil em tevlî fuwara kitêbana Diyarbekirê dibin. Ji bo pêşengehê ji bilî Amedê ji 4 aliyên Tirkiye û Bakur xuner bi kelecanek mezin li standan digerin û pirtûkan dikirin. Hey binivîs, hey xweşbêje, bo çi? Tu bêt nasîn, tu navdar bî, bo çi? Taliyê kulmek axe ensên têr dike. Ev quretî, ev bi perûbasbûn, bo çi? Her ji ber coş û firoş û eleqeya zêde weşangerên Kurd jî pêşengehê weke cejna weşanxaneyên Kurdî bi nav dikin. Yani salê me çêlekî firot em çey gera dinyayê me got bila îsal çêl nelî be em ji xwe re bîne pirtûk ew ji bo me giringiya herê mezin e. Tên li vir kitêbên Kurdî dibînin û eleqeyekî mezin nîşan didin û ev têkilî di navbera xwendewanên Kurd û nivîskarên Kurd de çê dibin. Ewa cihê şanaziyekê hem ji bo min wek nivîskarek akademisyenek hem jî ji bo xwendewar û her wekî ku ez wek xwendewanekî edebiyata Kurdî wê yekê gelekî xweş dibînim û min bextewar dike. Tiştekî wisa jî derdikeve pêşiya me em milletekî devkîne em hî jî devkîne. Heta dawî roja pêşengehê zêdetirî 305 nivîskarên Kurd û Tirkiye bi xunerên xwe re werin bahev û pirtûkên xwe imza bikin. Li gel wî di pêşengehê da di babetên cuda cudayî edebiyatê de jî panel, semîner û konferans tên li darxistin û bi wî awayî xuner, bêhn û tehma her cure edebiyatê jî hildimijin. Pêşengeha pirtûkan ya Amedê yê neh rojan dewam bike. Weşangerên Kurd vî pêşengehê weke cejna weşangeriya Kurdî bi nav dikin û pêşbînî jî ew e ku heta dawî rojê zêdetirî 700,000 xuner seredana pêşengehê bikin. Abdülselam Akıncı Rudaw, Amed.